Belê temaşevanê hêja ji bo bêhtir guftugo li ser seredana Erdogan ji bo Rûsyayê me li Stûdyo Arkê mêvandariya berêz Yilmaz Seîd cîgirê hevrêzkarê Tevgera Ciwanên Kurd kiriye. Mamoste Yilmaz tu bi xêr hatiye û dema te baş be. Mamoste Yilmaz me ji seredana Erdogan dest pê bikin. Tu seredana Erdogan ji bo Moskoyê çawa dibîne? Di wê demê de ku têkiliyên Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê di rewşeke ne cîgir ne aram de derbas dibe, nakokî di navbera her du aliyan de heye. Belê, dizanê serdana Erdogan ji Rûsyayê re ez dibêjim tişkî miteweqe bû ji ber piştî ku ew teyara wan a Rûsya li Tirkiyê hatibû xistin, ew pêwendî di neqeba wan de gelkî hatibûn qutkirin û ew deriyê tîcarî û bazirganî û û aborî di navbera wa de teqrîben şibih hatibû girtin û me'l ilm ino her du dewlet derîkî pir mezin aborî û bazirganî di neqeba wa de heye, salane zêdî sîh milyar dolar wek tu bê ji hevdu fêde dikin. Zêdî wêne ew meşrû'ê taqa ê ku boriya xazê bê me didandin ji Rûsya di Tirkiyê re û ji Tirkiyê derkevê bê firotin di herê Ewropa û herê dewletê di. Ev vêna gelkî teracu'ek çêkir di di wed'ê wed'ê wa îqtîsadî de. A di duwa ew guhertinê ku ku li Tirkiyê çêbûn û ew înqîlaba ku çêbû ku bi ser neket û ew tişkî daxilî di hundirê Tirkiyê de çêbû dibê Erdogan siyasatê xwe û tiştê xwe hemikî vegerînê ne bes ê daxilî tenê di navbera partiyê xwe de û ehzabê xwe de û hêzê ku di hundirê Tirkiyê de hene lê divê bi qewetê mezin re yek ji wana wek Rûsya û yek ji wana wek Amerîka re vegerînê. Ez dibêjim dest bi bi Rûsya kir ji ber wek min da xuyakirin mewdû'ê îqtîsadî û ê Baş ji tîcarî bilî ji bilî van rewşa aborî û ev mijarê wisa hin nerîn hene dibêjin ku dibe ku Rûsya û Tirkiye hevpeymanekê nû ava bike, dirûst bike û Tirkiye jî xwe ji NATOyê vekişîne. Tu li ser vê yekê çi dibêje? Bi rastî ez dibêjim piştî ku ev eleqe di neqeba wat qut bûbû û ev yekemîn car wê hevdû bibînin, Ez dibêjim wê bêhtirîn ser tiştê ku ku karibin bi hevdu bidin qebûlkirin ê ku fêda her du terefa jê hebe. Yanî aniha gelek mijar hene belkî îtîfaqî ser bê kirin di pêşerojê de. Yanî yek ji wana bi krîza Sûriyeyê a ku niha giyayî astkî wek dibê heta bi Obama dibêje dibê porê serê min spî bûye ji ber wê aloz bûye. A di mewdûê meselen PYDê û û hdp û pkk ku ku heta meselen berî çend roja ew Erdogan ew kombûna ku çêkir li Yenîkapî li Stenbolê de'wa hemû partiyê tirka kiribû ji xeyrî a hdp. Yanî gelek mewadî hene bes ez dibêjim di vê serdanê de wê bi taybet li ser tiştê ku ku her du jê fêde bikin û karibin di vê demê Baş e ji bo Rojavayê Kurdistanê yanî ev seredan wê tu guhertina di rewşa Rojavayê Kurdistanê de çê bike? Ez dibêjim ev yanî a Rojavayê Kurdistanê wê piştî xala Sûriyê be. Yanî yekemîn cem wan muhim e tîcarî, a di du cem wana muhim e mesela xazê û û ew meşrû'ê taqa, a siya mewdû'ê HDP'ê li wê derê ji war muhimtir e wek Tirkî. A siya nû el a çara wê bên muarada Sûrî û ev tiştê ku li Helebê çêdibin. Em ê bên ser vê xalê. A pênca ez dibêjim wê nû bê mewdû'ê wek tu bê Kurda û bi taybetî PYD'ê û silta wê na li Rojavayê Kurdistanê. Baş e, li ser te jî behsa şerê Helebê kir. Li ser rewşa şer û pevçûnan wê çi bandora vê seredanê li ser vê rewşê hebe, rewşa şer û pevçûnan li Helebê? Bi rastî şerê ku li Helebê çêdibe şerkî gelkî ne baş e û divê ne bes Kurd tenê wek dibê hesabatê xwe û tiştê xwe vegerînin. Niha komkirin çêdibe ji du alî, alîk Sunna ye wek dibê ew Cebhet Nusra yê berê û hinek hêzê di ê Îslamî ê ew jî nêzîkî wê ne bi fikrê xwe yê Îslamî tengî muteşedid wek Ehrar Şam û wek Feyleq Şam ku niha qiyada cebha Sunnî dikin teqrîben di Helebê de û ê ku dibêjin em rizgar dikin bes navê wê kirine Xezw di vir de a di dua ji aliyê rejîmê de ku îro ê ku berevaniyê di ber rejîmê dike û hatî senger. Di pêşiya cebhê de ê Hizbullah ne û Heşdi Şeibî ne û Îranî ne û heta û niha derdikevin û vayî filan hatiye kuştin û filan hatiye kuştin. Ez hemû serkirdê va herdukan e. Şerkî gelekî wek tu bê ne baş e. Divê îadet hesabat jêr bê kirin ser mistewa Sûrî jî û ser mistewa wek Kurda bi taybet jî û xaseten piştî ku Mixabin muarada Sûrî dixwaze va kesa bike yanî wek muaradakî mu'tedil ew piştevaniye ji war bixwaze ew wek tibê de'mê ji war bixwaze. Baş e mamoste Yilmaz, me bên ser serkeftina ku çekdarên opozisyona Sûriyê li Helebê bi dest xwe ve tînin. Wê çi bandora van serkeftinên çekdarên opozisyona Sûriyê li ser em bêjin danûstandinên siyasî yên Sûrî hebe? Rast e. Ewelen ez dibêjim ew tiştê ku çêbû ku Cebhet Nusra navê xwe guhert û bey'a xwe wek tu bêj Zewahirî kişand, ev bi xetakî çend dewleta bû û ji zêdî salkê ser dişixulîn û dixwestin ino muadela siyasî piçikî bi pêş de bidin, dextkê li Îranê û nîzam bikin û li Rûsa jî bikin û bêjin ino ne heta bi talî melef di destê Rûsa de ye wextê bixwazê hidnê çêke welê wextê bixwazê wek tibê şer berdewam bike ya bixwazê erdê bêhtir têxe bin destê xwe de. Lê ez wek dîse ez dubare bikim ku min got şerkî Sinna Şîa niha di Helebê çê dibe divê mero xweşik li ser bisekine. Belê gelekî spas Mamoste Yilmaz Seîd cîgirê hevrêzkarê Tevgera Ciwanên Kurd ku tu îro mêvanê Stîdya Arkê bû gelekî spas. Spas xweş.